Navê min Fehed Ebdulbaqî Ehmed. Emrê min muwalidê min 73 ye yanî 52 sal. Ez ji mintiqa Hesekê me. Heya sefê niha medrese xwendiye. Em sê bira ne. Medresê min heya sefa niha xwend. Wez'ê min î madî te'ban bû, ez mecbûr bûm ez bişixuliyam. Ji ber wez'ê xwe min de ji medresê veda. Zaroktiya min hema emrê min 15 sal bû û ez dişixulîm. Heyanî heyanî berî şoreşê. Ez gelekî ser ez gelekî te'bîm di karê xwe de. Ez mecbûr bûm wez'ê min te'ban bû gelekî, wez'ê min î madî. Gelek kar bû, min şofêrtiya siyara kir. Carekê min dikan ji xwe re vekir. Min tîcaretî kir. Yanî min gelek kar kir. Zêde min kar kir. Ya ew bi rastî tedî heval miletê me Kurd di medreseyê de yanî me çi xwendî dixwend vala derdiket. Ew bi rastî me nedida cihandin zêde û em zimanê xwe nikarîbû biştexeliyana zêde zêde. Bi rastî heval tedî şoreşa me dest pê kir di 2011 de. Ez ketim nav kar de. Destpêka kar hevala me dest bi civîna kir. Hevala got em ê qewetek eskerî çêkin. Em rûdiştin wê şexê esayîş û YPG tune bû, qewetê eskerî tune bû. Fetra teqrîba sê çar meha em bi hevdu rûniştin. Em li gelek ciya rûdiniştin li vê derê Hesekê. Carê em li mentiqakê rûdiniştin. Hevala wê çaxê di 2011 de teqrîba 35 kesa ji me re hiştênê birin. Em man 15. Me suala hevalê xwe kir û got hew hevalana çûn YPK'ê. Me nizanîbû YPK bi rastî çi ye, got YPK qewetekî eskerî ye. Yanî me nebîstibû bi YPK'ê bê çi ye. Gorî wê em 15 kes man. Rabû me ji hevala re got me got ka em ji bo çima got hûn esayîş in û em dextî. Yê piştî wê hevala xaniyek li vir li Tel Hecer kirê kirin li Hesekê. Em 15 kes em ketin esayîşê de, destpêka esayîşê em medenî bûn. Ne silahê me hebû, çekê me tune bûn eskerî, siyarê me tune bûn. Em derdiketin me haciz li vê dekê li cem dewara Kevokê çêdikir. Me haciz li Nasra çêdikir. Yanî me paristina mantiqa xwe dikir bi rastî. Em cilê medenî bûn û bê silah. Piştî wê carê tevî heval tevlî bûn, tevlîbûn çêbû. Yanî ededê me em digiyan 150, em digiyan 200 siyara li cem me çêbû. Siyara li cem me çêbû hebkî wed'ê me baş bû ji alî kar de. Em ca em dewrî derdiketin nav mentiqê de. Mentiqê me nêgiş nêzîk bûn, Miftî bû, Salhiyê bû, Tel Hecer bû. Yanî vanê vê derê. Jimarê me teqrîben bû dor 200 hevalî. Ciyê me biçûk bû. Xanî bû hevala kirê kiribûn. Em ketin medresakê li vir li Tel Hecer a Ednan Malikî. Wê çaxê hevalekî kadro hat li ser esayîş sekinî. Ji biya li hinek hevala silahê wan li malê hebû anîn û çek ji me re anîn. Karê me her bûr çû pêşketin ketê. Teqrîba heyanî 2014 di vê fetrê de teqrîben du sal çêbû. Bêtirî du sal e. Di 2014 de ez çûm perwerdeyê me li Akademiya Şehîd Mihêdîn Rimêlan. Perwerda rêbertiyê kir, rêbertiya asayîşê. Ez sê mehan perwerde kir li wê de. Jimarê min ê li perwerdeyê em 54 kes bûn, ji hemî bajarî bûn. Ji Qamişlo, ji Dirbêsiyê, ji Amûdê, ji gelek ciya bûn. Û perwerde me gelek me gelek jê girt. Me pir pir jê girt perwerde. Yanî bi rastî me tiştek yanî me gelek tişt nizanîbû. Li perwerdeyê em gelekî pêş ketin. Li gor rewşa min nerîn gejî hatî min şand perwerdeyê. Got bê te alîkariya me bike, tu bibe tu jî rêberî alîkariya me re bike. Wê çaxê deh heval li vir bûn, hevalekî kadro bû, em bûn çar çar heval, pênc heval. Li gorî wê piştî ez vegeriyam di merkezê me zêde bûn. Di xîlelê wan sê meha de maşallah baş derbas bûn. Ez giyam vê derê hevala cît ferzan min çêkir ez hatim merkeza Ezîziyê. Li vê der li Ezîziyê meşakilê Ezîziyê pir bûn, zêde pir bûn. Em û rejîmê. Ew Dîfaa Wetenî hebûn. Ê hevala min şand wê dekê. Min li wê dekê kar kir. Û şer di nav bêhna me û wan gelekî derdiket. Wê çaxê li wê dekê ez teqrîba salkê li Ezîziyê jî mam. Şeş şehîdê me çûn li wê derê. Piştî wê tedî her şeş heft meha em karê me nî eseyîşê 12 meha me çêdibe. Em dirin cîkê din. Piştî wê ez hatim mintiqa merkezek li Hara Eskerî. Teban di vê fetrê de fetra li Ezîziyê mam gelek merkezê me çêbû. Teqrîba 11 12 merkeze çêbû. Her şeş heft meha ez li merkezekê bûm. Min karê merkezekê dikir. Ez tevlî nav hevala bûm. Me dixwest ku em welatê xwe biparêzin, em mintiqa xwe biparêzin. Em tevlî bûn ji bo ku zimanekî me çêbibe, ji bo ku em reheta xwe bistînin. Guhertin gelek yanî yanî gelek tişt me nizanîbû, bi rastî me nizanîbû. Yanî gelek tiştê me yanî ê hevalê me me nizanîbû, di karê eskerî de me nas kir. Destpêkê hemla ku ez çûmê taban Agestê muşareke bûm li gundê Twêna. Ev ya hemla destpêkê ye. Ev ya li wê derê ez qederê 15 roja ma. Gundek berî Tel Temerayî jêr dibên Ubitîna û Ubitîna du gund cem girekeyî jêr dibên Riguba. Li wê de jî teqrîben 15 20 rojan mam hemle wê de jî me dest pê kir. Piştî wê em çûn hemla Açî a Cebel Ebdilezîz. Misî ca gelek mentiqe ne, gelek gund in. Yanî gundê Sîha heye, gundê Refref heye, Tel Mecdel heye. Li vana gişî em em daketin. Yanî te dî em pêş diketin, em diqedimîn. Piştî wê em çûn gundê Riguba. Ew jî ji Ebitîna wir de ye. Îca em pêş ketin, em wilo bihatin bi alî Quble de. Em bi hemlê dimeşiyan. Di wê fetrê de ez ez hatim malê îstîrahe. Tevî heval guhertin çêdibû. Me ji dibila hevdu sîlam dikir. Ez piştî wê ez çûm hemla a Tel Mecdel. Tel Mecdel û Refrefê li wê de jî em fetrakê man. Em ser ya avak dere Mexlûca. Ew jî dere bi alî çiyê de. Gundek li wê de heyî jê dibên Sîha û Xirbe Şeîb. Li wê der gelekî te'del me hat. Li mintiqa Şedadê yanî hevalê me gelek şehîd ketin bi rastî li wê de. Heval gundêk me rêzkar kirin. Teban gund pir zêde ne. Me dest pê kir me got ji mintiqa Twêna ev gund me rêzkar kir. Gundê cem mala Şêx Seriya Derbêsiyê derdikeve bi alî Teltemir heya Gemgiyane Teltemir. Gund pir in. Gundê Tel Hermes heye, Tel Şamîran heye. Gundê Ebitîna heye, Ebinaqa heye, gundê Riguba heye, ev giş me rêzgar kirin. Heya yanî em giyan xêbiş ma xêbiş ew jî dikeve pişt Teltemir û em wilo hatin bi alî bi alî quble de Yanî gundê Aşûriyan e. Gelek gundê Aşûriyan me rêzgar kirin. Li vê derê ser vê riyê jî gundê Telmecdel heye jêr dibên. Gundê Refref heye. Zehmetiyê wê bi rastî êrîş ser me çêdibû, zehmetiyê hebû. Bes me li ber xwe dida em yanî me şer dikir, em veled geriyan. Tabûr, tabûrê me hevalê me YPG hebûn, hevalê hevalê silahê giran hebûn. Yanî em ne giş esayîş bûn. Zehmetî hebû, nek tune bû. Êrîş ser me çêdibûn. Hevalê me şehîd ketin li gelek ciya li mentiqê. Hevalê me li YPG gelek şehîd ketin. Erê rast e hevalê me. Hemla destpêkê a me dest pê kir rast e zexîra me kêm bû, silahê me kêm bû. Yanî hebû bes kêm bû. Ne wek ne wek vê fetra vê tariyê. Me zehmetî bi rastî dît yanî. Yanî şehîdê me hebûn. Taban em û hevalê YPK'ê bûn, hevalê YPÇ'ê bûn. Wexta ku navê tabûra, tabûra Şehîd Delîl hebû. Tabûra Şehîd Dogan hebû. Li vê derê heval dîsa ez vegeriya malê îstîrehe çend roja. Ez hatim. Tedî ez gelekî dimam li hemlê. Ez vegeriya malê îstîrehe. Ez du roja sê roja rojdim heval min riştixilîn. Gotê xwe hazir bike tê hemla Şedadê. Tamam ti carî miştexilî heval li erdê nedixist. Ew yanî zanîbûn heval ga ji ber xwe biderim hemlê. Zanîbûn ez nabê min a bi min riştixilîn. Min gotin mişketine ez ê herim. Hemla Şedadê destpêka wê bû, destpêka hemlê bû. Ez ketim hemlê de. Hevala taban 30 heval min re bûn. Em ketin mentiqakê de ez şixulê du roja sê roja lê mam. Hevalin hatin ku ka ji vir ku telîmat hatin ku ji vir derkevin. Ku rewşa vê dikê giş çete ne. Ku giş çete ne qewetê we hindik in. Ji vê dikê derkevin. Piştî em sê roja li wir mane. Wê dikê me gelekî yanî em ranediketin ne şev bû ne ro. Em şiyar diman. Gelek te'de li ma ji alî lojîstîk de ji alî her tiştî de. Em ji wê dekê derketin, em hatin dîsa Şedadê. Li gorî wê hevala du roja li hundirê Şedadê em man, misteşfek li wê dekê bû, a Şedadê heval tê de bûn. Taban hevalê me herî pir di wir de bûn. Dîsa hevalê kadro hatin got hevalê Fehd got em ê te bişînin hemlê cîkî din ser riya Ezawî. Li wê dikê şer pir zêde hebû. Yanî êrîşên zêde li wê dikê hebû. Hîn wê dikê ne paqijkirî bû şita. Min li wê derê teyara hebû û yanî ne wek destpêkayê bû. Hevalekî kadro min hat. Nuqte cî pêş min kir. Ciyek ez lê dakevim. Ji ber min mentiqe yanî xibretam tê tune bû. Ew min hat got ev mentiqe û vegeriya. Li wê dekê 12 heval min re bûn. 12 heval li wê derê min re bûn. Me ciyê xwe li wê dekê girt, me heval her du heval şandin cîkî eman mentiqe jê dibin Ezawî. Taban şer berdewam şer pir zêde heye. Xeta em YPK li pêşiya me yî em li pişt wan li vê dekê de. Min got divê zin kar vê dekê ji mala bibînim. Ez hatim min li deriyekî xist lewkekî biçûçik ew û ca xwe ne. Wextê derî vekir û giriyan tirsiyan. Me got em heval in em hatine me got netirsin em hatine em hîmayeta we bikin. Li wê derê ew lawkê lawik teqrîben emrî 12 sal bû. Min lawik hanî cem xwe bi şikî ditirsiyan min nehişt bigirî ji bo ez rû malûmata ji lawik bikişînim bê lavê çi qul diçete di mentiqê de ne. Me got ka çi li vê rabû ji min got ev got ev camiya li pêşiya te got emîr tê de yî emîrê çeta tê de yê DAIŞ. Zarokê biçûk lo yanî rast dişexile. Û ji min got ew mala li pişt me jî got aneka tê de ne. Yanî em di nav wan de bûn wextê em daketin. Me hezîrtiya xwe kir ge em herin derbasî hundirê camiyê bibin. Ge em wî yekî bigirin. Me got bi çi terîqê be em ê bixetin ji bo em wî emîrî bigirin. Li gorî lo hevala telîmat da mû me divê kes nemeşî yanî ne medenî û ne yanî medenî bi car kevtine bûn. Kes dernediket ji malê xwe. Ev zilam hat me got her kî derê got ez herim mala xwe me vayî li pişt camiyê yî. Ka hewiya te hewiya xwe da me. Tu ji kî deke yî got ez ji vê derê me. Ew zilam hat wilo şer'a camiyê re derbas pişt camiyê re li deriyekê xist li pişt camiyê mubaşere li derî xist. Li derî xist zarok û jin derketin gelek jê derketin ji war wilo destê xwe ji war deştin digot ka derkevin. Me wilo di cî de min fêm kir ev zilamaya jî çeteyî ye. Wê wana ji wir derxe. Ê me ez hîn tepkîram li ser a camiyê ez mudahama ê emîrê DAIŞ ez ji wir derxim. Li vê derê min got tiştek heyî li vê dikê ev van derdixe. Ev van ji vê dikê derdixe tiştek di vir de heye. Hevalêk min ew li pêşiya xwe danîne got heval Fehed got wa siyara kemer ji wir tê. Ew siyara gelekî bi ser'et dihat. Rabû li vê derê min dev ji vir berda û min dev ji vir da. Ez ketim li vir min lê nerî siyaraya gelekî bi hêl dimeşe. Dîsa li vê derê ji siyarê hevala pêvtine ne. Ew siyare a Hummer ewa Amerîkî ji alî çevê tê. Ê min dî meşayê ne tebîî gelekî bi xwe re dimeşe. Rabû min ji hevala min got întîşar bibin. Her heval li bi derkê çû ez mam wilo sekinî. Berî ew siyare bigihê min şolê ma 50 metrî xwe ji ser rastê avê ser çepê min nas kir ev siyare a çetayê. Heya ew siyare giya min min nas kir guhê bigihê min min xwe avêt erdê. Ew siyare fecirî. Yê nêzîkî min bû ew siyare nêzîkî min bû. Ew siyare fecirî min nema tiştekî min nema wilo tişt dît. Ez bi xwe jî nehesiyam. Ji xwe nizanim deh deqe bû, robek saet bû ez ro hatim hişê min hat serê min ez rabûm ez rûniştiyê min li erdê di nav axê de. Ez dixwazim ez rabim ez bimeşim ez wilo nikarim rabim. Her ez dixwazim ez wilo rabim ez rabû ez tî bûm min dixwest avê bixwim. Heval li ji min heval li hatin deh heval li pêşiya min hatin nikarîbûn bihatana. Bi ban wan dikir nedihatin. Ji me re diaşirandin. Wê di wê çîkê de pênc siyarî mayînkirî hatin me. Yanî dora me giş girtin. Ji ber du siyar jê min dîtin, di pêşiya me re derbas bûn. Di nav axê re hatin rê girtin, di nav bêhna me û Şedadê rê girtin. Yanî rê ser hevala qut kirin. Em wilo li wê mintiqê man. Piştî wê ez wilo bi xwe hesiyam wilo germbûn. Nigê xwe nerî ev nigê me di vir jê bûyî. Hestiyê nigê min li erdê bûn, kişilo tişa xwîn bû. Ê newilo jê ketibû bi car keve. Ê em gelekî li erdê mane rabû me tismala me hebû min nigê xwe girê da di vir xwîn nema ez ser şê xwe diçûm. Min av jî bixwar. Şevala send av endamê we li cem bû. Qeynak av vê talî hevala got lazim te venexwara. Hevalê me li wê dekê birîndar hebûn. Hevalê me sê heval jî birîndar ketin. Yê bi min re yê asayîşê. Yanî me nema tiştek nas dikir. Ev heval jî di do bûn. Ê min ban wan dikir, min ban wan dikir, dihatin û vedigeriyan. Ji min re bi destê xwe daşiran digowan çete wan e. Yanî êrîşek xurt ser me çêbû. Bi rastî yanî wê çaxê rê di nav bêna rê di nav bêna Ezawî û Şedadê de rê girtibûn. Yanî êm xelas me got me got em çûn. Me ew mintiqe derdora xwe me temşî dikir. Hele bê çey çi tune yî me wilo çî kir. Hinek mal hebûn tedî mal tê de bûn hinek jî vala bûn malê wan. Basek jî ev ê mezin hebû sekinî bû vanek reş hebû. Yanî ez ser hişê xwe derim xwîna ma laşê min de. Min ji her du hevala re min got herin ew vana reş bînin ya basê bînin. Min got zilam bi xwe re bînin bera vê xwe werin ji bo me îsaf bike. Û rê jî girtî ye di navbêna me û çîkê de. Taban li vê de heval nikarin bên. Heval me tiştek me derbas kir me ji vî re kir ev siyarana evanê me got derbas bin hemen teyarê li wan xist. Teyarê ji ber yek jê min dî teyarê lê xist min dî teyarê lê xist. Me got min telîmat da ê ê hevalê me aneka ev hevalana di asayîşê de ne mewcûd in. Telîmat da wan min got tê jêr bêje bera me bigîne Şedadê ne derya Şetarê. Ez zanim ew basira di nav erda dimeşiya. Di nav erda dimeşiya. Yanî bas û dejiya min nas kir di nav erdê zîraî de ye. Ev hevala min got heval ji te xuya kirin bes tu ji min re bi eşrîn bêbayî heval xuya kirin ji me. Berî ku tu bigihê wan. Ê berî bigihê hevala teqrîben mesafeteke yê 300 400 metroyê. Hevalê ê ê li devê derî basê ji min re ştexelî got got hevalê me xuya ne ez nizanim ew in ne ew in min got ji wan biekid. Got berê got çekê yê pekê li wan e. Ê min got bisekin. Min got dakeve meşê her cem wan. Ji ber wê heval têkeve şaştiyê wê dikira wan siyarak enkirî wê ew ê bera me de. Min got her bigihê cem wan ji war bî hevalê me em hevalê asayîş in û birîndar in di basê de ne. Daket û çû. Taben di vê halê de ez ser şiyê xwe derim ez şiyar dibim û dîsa ew hevalê min axirî zû pîkabek reş hat. A hevala bû daketin raşt min xistin pîkabê de. Kursiya pêşî lo daxistin û ev nigê min lo ser tablo danîn. Heval xwe hesiyam min xistibûn ew îsafa ambulansê. Hevalekî kadro bû ez nizanim. Wilo min şiyar dikir. Di goraneke. Min hanîn. Me şifa hikmê ya vê derê. Ê li vê derê jî hevala teqsîr nekirin min bi rastî. Hevalê Rojhat heye. Hevalê Kadro. Gelekî bi mirteebî ew heval jî şehîd ket li Efrînê. Heya niha ez jêr dua dikim. Hevalekî gelekî bi mirteebî, zêde zêde mirteebî. Yanî ti kêmanî nexistê ji aliyê min de. Yanî bi textora re şer dikir. Di hundirê misteşfê de û cem min nedimeşiya. Digot ile nigî çê bibe, divê textora digot nigî divê lazim jê bibe. Ew wî nedişt. Digot divê hûn nigî çêkin bi çi terîqê be, çi qonde dikelibe tişt pê nayê. Ê piştî wê jî heval piştî wê di emeliyê din me çêkir. Wê çaxê eleqatê me û nîzamê tedî di riya eleqata re bû. Eleqat nexweş bû. Elesas çûba me Şamê rabû hevala min birin Qamişlo. Elhamdulillah baş derket. Yanî hestî ma hestî ji vir min derxistin, li vir cê dikirin. Elhamdulillah kinbûn dîsa heye. Dîsa ez vegeriyam karê xwe nî bir ez rêveberiya esayîşê bûm ê merakizî Hesekê. Min kar dikir. Di fetra berî sê sale de taban ev çika di 2016 mir çêbû. Me derbas kir me nego. Ez hatim daketim ser kar. Ez hatim carekê de du ez hatim wê çaxê hevalekî kadro li vir bû hevalê Nurheq. Nedişt daketim ser kar û hevalê Kawa hebû ê ser birîndara. Gotê li malê min danakim ser kar min got na min got ez ê dakim ser kar. Ez li mal nikarim. Min kêfa min ji karî asayî çir tê û ez ê kar bikim. Elmûm ez bi zora xwe hatim daketim ser kar. Hevalê Nurheq gotê ser mesûliya xwe dakim ser kar. Ez daketim ser kar. Ez dîsa sê sala mam. Ez sê sala mam di wê fetrê de dîsa min emelî çêkir. Dîsa rewşa min heft kîlo ez teebîm. Ez li mal rûniştim teqrîben salekê. Ez dîs daketim ketim ser kar de. Heval piştî ku min emelî çêkirin Doktorê fîzyayê ez sê meha li cem mualeca xwe kir. Min sê meha mualeca nigê xwe kir li cem doktorê fîzyayê. Ê li vir jî ji bistaniyan ez gelek êşê dibînim. Ji bistanî ez nikarim yanî du metra bimeşim. Ku dinya li cem min e. Ez çi qondî lê girê didim, tişta wî lê girê didim. Ev hûza ma hûza min şekal xwe dikim. Êşayê pir zêde ye. Heval gotinê min î talî em dixwazin serokê me rêzgar bibe, ji zindanê derkeve. Û em îştixaliyê xwe ji hevalê xwe nî gaziyê jî dibêjin bera amala xwe qut nekin. Parçeyek ji daştê xwe dayê û ji bo welatê me yê û bera yanî îrada wan gelkî xurt be.